تەوی دامەزراندنە ئۆفیسا پاراستنا زارۆکان di dema şer de lê hîn jî biçêkkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Emran Alîko bavê keçekê 16 salî ye gojînêzî 5 rojan ve tevlî rifên serbazî bûye. Emran dibêje keça min hatiye revandin û tevlîkirin bo saziyeke serbazî û ev yek nayê qebûlkirin. Emran dibêje jî tevî gorêveberiya xwe ser gelek zagon ji bo parastina zarokan sepandiye lê biryarên xwe pêk nayne. Ew dibêjin kêmî 18 sala çê nabe bi rokê hûn vê keçê bizewicîn bidin. Em buhan rene. Em dibêjin bera tên mala me ez didim kêmî rokê ji mir bêzê te bavêm zindanê gotî keça xwe bide. Temam. Ez weke mirov, ez weke kesekî Kurd li Rojava rûniştî me ez van biryara gişî bicîtînim lê ji mafê min ê ez jî yanî wek got tu mafê me tu mafê xwe ji min distîne ez jî mafê xwe ji te dixwazim. Ez jî dibêjim keça me berî 18 sala divê wer mala me dibê li mala me mezin bibe li dibistana xwe mezin bibe çi got dibe keça me xwe jî çûbe taban keça me bi xwe neçûye hatiye revandin keça me bi xwe jî çûbe û daxwaza wê ew bixwaze tevlî wan jî bibe ti biryar jêr tune. Digel zêdebûna gazînên malbatên Rojavayê Kurdistanê derbarî biçekkirina zarokên wan di nav rifên serbazî de rêveberiya Xweser biryar bi damezrandina ofîseke taybet bi parastina mafê zarokan di dema şer de da û tevî got ji heyama çend rojan ve ev ofîs hatiye vekirin lê ta roja îro dest bi kar nekiriye û pêşwaziya giliyên malbatan jî nekiriye. Her wiha ji heyama damezrandina ofîsê û ta roja îro sê zarok hatine biçekkirin. وفي مجاري أف مكتب بوا يعني أف مكتب حماية الطفولة وكما بينوكا تأسيس بوا أمنوكا الهفدورو نشتن بريا حفتيكي وكما بي نوكا جوفين تشيبو وكما بقلك مجاري في مكتبي هنا قلك تشتوي هنا يكجي عملت الطفولة زاروكي قاصري قود كارتين كارينا باش كاري وكما بكاري قاسي زارو كاره يا دي جي تبليبنا زارو كاج قاضي عسكري را تحت سن قانوني جوي تشتي منها مهول الدن وكما بقانون كي نوج في تشتي درخن ونظامات داخلي آلة العمل نوج في مكتب رأفا بكن Tevî got di nozdê tîrmeha sala 2019 de Hêzên Sûriya Demokrat bi netewîniyê girtî re li ser protokolekê derbarî bidawîbûna tevlîkirina zarokên dibin temenê 18 salan de di nav rifên hêz û tevgerên serbazî de emze kiriye lêgirî û gazînên welatiyên Rojavayê Kurdistanê derbarî biçekkirina zarokan berdewam e û roj bi roj zêdetir dibin. Lava Esad, Kurdistan 24 bajarê Dirbêsiyê.